Dixwazin peyama Hevserokê PYD'ê li bajarê Dêrikê Birêz Ciwan Hesen bigirin. Birêz Ciwan serê we sax be destpêkê. Em îro di oxirkirina Şehîd Salih Mislim de ne niha li derî sînorê Sêmalga. Wîn wek Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê li Dêrikê çi peyamê didin? Di serî de em ji hemû Partiya Yekîtiya Demokratîk, hemû hevalên Şehîd Salih Mislim re sersaxiyê dixwazin û em ji malbata wî re sersaxiyê dixwazin. Bi rastî jî em bi xemgînî şevê dî em bi şehadeta hevalê Salih Muslim pê hesan. Kesayeta hevalê Salih demê dirêj di şoreşê de di siyaseta me a em bijin di Partiya Yekîtiya Demokratîk de yek ji avakerê Partiya Yekîtiya Demokratîk bû. û ser wî esasî jî niha di vê merhela hesas de xusaretekî mezin e ji bo me weke partî û ji bo tevahî Kurdên Rojavayê Kurdistanê û hemû siyasetmedarekî ku di asta Kurdistanî de Xusaretekî mezin bû. Lê em li vê dê weke hevalên Salih Muslim, hevalên Şehîd Salih û şagirtê wî em bêjin em ê xwedî li şopa wî, xwedî li xeta wî derkevin û xwedî li xeta şehîda giştî derkevin û em ê heta dawî lê xeta şehîdê xwe bişopînin û rîsala wa, mesaja wa, peyama wa bigihînin zeferê û bigihînin serkeftinê.